Li Tiblîsa paytexta Gurcistanê amadekariyên Konferansa Kurdên Qafqasyayê têne kirin. Konferans ji bo neteweperweriyê ye. Hevkarê min Kamîz Şidadî li wê derê agahiyên bêtir pê re ne. Kamîz, Kurd li çend welatan hatine tevlî wê konferansê bibin û naveroka wê çi ye? Belê dem baş. Dildar, Tîflîs, paytexta Gurcistanê careke din mazûvaniya tevayê Kurdên Qafqasyayê dikin. Em dibêjin yani bi piranî me digot Kurdên Sovyetê lê ev têgeh êdî ji holê rabûye. Ji ber ku hemû Kurdên Sovyetê berê ji Qafqasyayê ne. Ên li Asya Navîn jî li ên welatên Qafqasyayê ne jî bi vî navî tê binavkirin. Jixwe Tîflîs heta beriya Sovyetê jî di wexta Împaratoriyê Rûsyayê de jî navenda Başûrê Qafqasyayê bû. Diyar e vê carê jî careke din ev rol girtiye serê xwe. Care duyemîn e Konferansa Kurdên Qafqasyayê li vî welatê, li vî bajarê tê lidarxistin. Sibê konferans dest pê dike û ji gelek dewletan Kurd amade dibin, ne tenê Kurdên Qafqasyayê û dervayê. Mêvanê min Hejarê Şamîl rêkxerê vê konferansê ye. Çima dibêjim rêkxerê vê konferansê? Bêguman gelek kes tê de beşdar in yan çend kes tê de beşdar in lê bargiraniyê herê em bêjin giran ser milên Hejarê Şamîl e. Mamosta tu bi xêr hatî. Serçava tu. Ez dixwazim wiha bêjim. Ev konferans çima cara duyemîn e li Tiflîsê. Berê xwe hinek bide kamêre. Tiflîsê. Par jî konferanseke we li dar xist bi naveke dîsa neteweperwerî îsal jî. Em ji navê wî dest pê bikin. Tekoşîna Kurdî her berdavam e, karê me jî berdavam e bi paralelê tekoşîna Kurdistanê. Niha proseya proseya netewsazî, netewbûnê Kurd pêş dikeve. Niha em jî paralelê wî karê xwe dimeşînin. Di bi rastî jî baş dest pê kir. Em Kurdên Kafkasyê ne. Ev têgehên Kurdên Sovyetê em gerek ji ferhengê xwe derxin. Sovyet 34 sal e tune ye. Em ji Kafkasyê du 3000 sal in jiyan dikin, nîştecihîn. Nîştecihîn. Konferans çima ev Tiflîsê berdewam dike? Em dixwazin ev konferans bibe berdewam, her tim berdewam bibe bi paralelê tekoşînê Kurda û Kurdistanê. Belke par Gurcistanê bû çunkî înîsatîv de tenê navê min kişand. Înîsatîva esasî bi rastî jî Komeleya Kurdên Gurcistanê Ronahî Serokovî jî Zaza Kalaşov e. Em paralel dimeşin. Yanî kedê min ji vî zêdetir nîne, evê jî ji min zêdetir nîne. Em paralel wek du bira em vê karê dimeşînin. Îsal Ravenda Kurdistanî jî beşdar bû bi ekîbên xwe, bi grûbên xwe. Em hev re vê konferansê birêve dibin amade dikin. Par du roj bû, niha rojekî ye. Par navê bû Kurdên Gafkasiyê Perspektîvên Neteweyî. Îsal navê wî Rolê Kurdên Gafkasiyê di netev avabûnê de netev avabûnê de çima netev? Çunku bi rastî jî bi rastî jî pirsgirêkê herî mezin yê miletê Kurd dewlet avakirine, dewlet jî bê millet nabe. Ev hevdu re paralel e, dewlet û millet, dewlet û netev. Ez dixwazim vir tiştekî misoger bikim. Mesela hinek kes dibêjin dema Kurdên Qafqasyayê behsa netewebûnê dikin, aya pirsgirêkê wan ê bi xwe netewebûnê heye? Em parçeyê netewê Kurdê mezin in, heftî milyon in. Hemû derd û kulê me yek e. Par ji eynî hevokê min gotibû, Em dixwazin ku, em dixwazin ku belkî em fîzîkî, pratîkî, di siyasetê de, di şervaniyê de nikarin ev xwe keda xwe birijînin, lê em dikarin fikrî beşdar bibin. Em dixwazin ku avakirina hişên netewî de, avakirina hişên hevbeş de rolê me hebe. Bi rastî jî ji riya teze bigire Radyoyê Yêrêvan û Rewşenbîrên me xizmetekî mezin ji bo netewbûnê Kurd kirine. Em dixwazin ev ê berdewam bikin. Çima em dikarin rolekî bilêzin? Em dikarin bibin mînak. Em bêjin jî nabêjin jî Kurdistanê zêdetir nasnameyê siyasî ye. Yanî her kes bi nasnameyê siyasî xwe dide naskirinê. Lê Kurdên Kafkasyê her tim xwe bi nasnameyê netewî dide naskirin. Nabêje ez filan partî me, filan partî me. Dibêjin em Kurd in. Em Kurd in, Kurd in, Kurd in. Em dibe dibe vê alî de hemû Kurdistan, her çar aliyên Kurdistan, her çar aliyê Kurdistan ji Kurdên Kafkasya mînak hildin, mînak hildin. Mamoste, erê Kurdên Kafkasyayê ne, piraniyê delegeyên we ji şandeyên we jî ji welatên Kafkasyayê ne, lê derveyê wî jî hene. Em dizanin me navê Kurdistaniyê jî tê de dîtin. Gelekê ji Amerîkayê ji Elmanyayê hatine. Me çekî guherand îsal par meselen şeş şêst heftî selef ser mijarên Kurdên Kafkasyayê bû. Îsal heftê heştî salef mijar Kurdistan e. Kurdistan e. Mirovên pir hêja, akademîskan, çalakvan beşdar dibûn. Mînak Cabbar Qadir Zend, Profesor Doktor Eskerê Boyîk, Têmûrê Xelîl, Serokê Ravenda Kurdistanê Îsmaîl Kamîl, Serokê Federasyona Kurdên Navdewletî Mem Dogala, Serokê Pêna Kurdê Berî Şêxmûs Sefer, Îqbal Dure, Doktor Îqbal Dure, belke min navê wan hemû negot çunkî wextê ve tune. Erê gencên me henîn, doktor. Wekî din jî ji hemû komarên Sovyetê berê. Sovyetê Rûsyayê, Kazaxistanê, Qirgizistanê, ez ji xwe Ozbekistan hatime, Azerbaycan, Ermenistanê hemû beşdar dibin. Lê mijara me zêdetir Kurdistan e, Kurdistan e, îsal Kurdistan e. Çunkî em netev, perçeyê neteve Kurd in. Em ê kingê pirsgirêkên Kurdên Kafkasyê dînin ziman, ev perçeyeke pirsgirêkê Kurdistanê hemû ye. Kingê em pirsgirêkê Kurdistanê dînin ziman, ev pirsgirêkê Kafkasyê ye. Em yek netev in, em yek netev in. Pirseke din, yanî her çi be jî naverokê wî, navê wî giştî netew avabûna netewê ye, yanî netewbûnê be, lê pirsgirêka Kurdên Qafqasyê bi xwe jî hene, asîmîlasyon heye, statu heye. Helbet ser vê mijaran jî helbet ku çend gotar henîn, perspektîv henîn, pêşniyar henîn. Mesela em nixwazin tenê xeber din belav bibin û salekî ji bîr bikin. Par me 24 gotar hebû, me hemû kiriye pirtûk, ji Kurdistana hatiye çapkirin. Îsal 200 rûpel zêdetir pirtûk e. Mesela me par biryar dabû ku mamosteyên zimana Kurda ava bikin, niha salekî ev kar em dimeşînin. Me biryar dabû ku kovara Kurdolojî ava bikin, me dest pê vê karê kiriye. Em ne tenê fikîr ava dikin, em tenê dixwazin hişekî hevbeş çêbe, lê hem jî gavên pratîkî davêjin û perspektîvê didin komeleyên me, federasyonên me. Pratîkê de jî bimeşînin. Belkî hemû pêk nayê, lê em perspektîvê jî didin. Ev konferans konferansekî perspektîve ye. Îsal par Kurdistanê bû, îsal jî Kurdistan Gurcistanê bû. Salekî dîtin em hewl didin Kazaxistanê be, baş Azerbaycanê, Ermenistanê, Rûsyayê ev bibe berdewam wek ev termekî belkî tîcarî ye bibe brand. Yanî em dixwazin konferansa Kurdên Kafkasyayê û her sal jî mirovên nû werin beşdar bibin. Mesela par sed mêvanan me hebû, îsal 50 60 mêvanan me hene, hemû nû in, mirovên nû in. Yanî yek ji hevdû nas dikin vê derê, komele çêdikin, dostanî çêdikin. Yanî em xizmetê Kurdistanê de ne, ev konferansê me jî xizmetê Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilatê, diasporê, Kafkasyê û hemû Kurdistanê dikin. Spas, serkeftin bo te, serkeftin bo te. Belê Dildar, konferans sibê dest pê dike, em ê taybet romal bikin hem bi mêvanan hem bi raporên taybet di xizmeta temaşevanên Rûdawê de bin. Spas bo te, Kamîz Şedadî te vagahî dan.